Nexweşxaneya Kobanê bi ekîba pijîşkên xwe yên pispor û xwedî tecrûbe xizmetên tenduristiyê pêşkêşî welatiyan dike. Rojane nêzîka 400 welatiyên deverê serdana nexweşxaneyê dikin û çareseriyên bijîşkî werdigirin. Deriyê nexweşxaneyê 24 demjimêran li pêşiya nexweşan vekiriye. Rêveberê beşê destwerdana lezgîn ya nexweşxaneya Kobanê Doktor Xorşîd Fehê ji Rojava TV re behsa mekanîzmeya xebitandina nexweşxaneyê dike. Dixwaze nas bike min e. Qismî îshafê bi şekil am berê yek bû. Îyadat tune bûn. Zehmetî çêdibû. Me piştî va hersê qisma va hersê îyadatana vekirin ji saet heştî sibê de heta saet sê nîvro tiştê haletê berde ê em bên ê nexweşiyê sivik ne ê giran mesela ne ê îshafî ne hewadis darine îyadatan. Taban bi şekil am jî îyadat exlebî îyadat haletê li berî de em heban in yanî femewiyatan îstixdam dikin. Bi nisbe ji qismî îshafê re nêrî piştî nîvro piştî saet sê de tiryajek tê dînê muqeyim e ew mumerdekî mutemeris e û ya qeyim dike. Halet li berî de meselen hîret haletê hane mutebea serîrî ye pê gerek e zarî hanê halet mutebea serîrî ye pê gerek e em hewlê dikin di wê rê dînê sibê vegere misteşfê qismî îyadatan. Tiştine îshafî heben em derbas dikin. Doktor Xorşîd Fehê ji nexweşan daxwaz dike ku pabendî rênima û rêkarên tenduristiyê bibin û xwe biparêzin. Di misteşfê de kadrî me gişkî ji amil rîaya eweliyê heta doktor 300 însan kar dike. Dixwazin ji milet gelî me bi şekil am we'î sihî cem wan hebe yanî çikî me re yardim kin. Niha çayê ku bi saet sê nîvro wê de te dî meselen haleteke berî de wela vak bînên me ser zarî çûke meheke nan nexwarî nê naxwe pîs dixwe vaya yufedel sibê were leno doktorê me sibê şeş heftek in êvarê em didine sisêne meselen daxîliye yeke ciraha yeke tiştê sevek miletî me çikî we'î dewaî cem wan e îstixdam eşwaî lil edwiye. Piştî êrişa çeteyên DAIŞ'ê ya li dijî bajarê Kobanê piraniya binesaziya bajêr wêran û kavil bibû. Lê di heyama neh salên derbasbûyî de Rêveberiya Xweser û welatiyan li gel hev proseya jinûve avakirinê dest pê kirin.